Li gundê Zîrikê ku nêzîkî 35 kîlometreyan li başûrî Kobanê ye, ava sar bûye xewnek. Bi çiwalekî şil bîdonê xwe dipêçin bi hêviya ku hinek av sar bibe. Ew dibêje qutbûna elektrîkê wan gelek sal paşva birine. Em bîdonan cil dikine, avê dikine kê dine zoriyan. Binê em çend salan paşta vegeriyan. Va bîdonî va 10 salan berê va bîdona cil dibû. Niha ava me tune, kehreba me tune ne. Binê re em bîdoran mazota bi xwe em nika me bîstan çandiye. Ne merwehe heye, ne berrad heye, ne tiştek germa avînê em kê çi bikine? Bîstanên wan jî zerar dîtine. Ji ber ku bîr bi elektrîkê dixebitin, qutbûna elektrîkê bû sedema qutbûna avê û hişkbûna vî bîstanî. Bîstanê me gî hişk bû avê me av da bere misînan deyleyê dikişandin hişk bû û îcar mazot jî qut bû a me bîstanê me hişk bû me ar berdayekî. Zarokên gund jî bi rêbazên xwe li dijî germê disekinin. Xwe bi avê şil dikin û di bin siya daran derûdinin da ku hinek ji germayiya havînê xilas bibin. Erê germ e. Em xwe şil dikin, em têne vê sî dore de rûdinin. Sebî ku çikî canê we honik bibe. Erê. Heft meh qutbûna elektrîkê dikanên gund jî bandor kiriye. Xwediyê vê dikanê dibêje ku di van mehan de jiyana rojane ya welatiyan her ku diçe dijwar dibe. Wellahî o kerebe bû heft mehne tenê. Şeş mehe ekîd in. Ez heft mehe de nikarim ekid bikim. Ji wo ehdasê ku sifteh bûyî de heta niha. Kereba me tune, çi bike of tune, zorî yê tîne, tiştekî me tune. Em rezîl û sox ne. Li gundê Zîrikê nêzîkî 70 malbat dijîn. Welatiyên gund dibêjin ku gelek caran daxwaza çareserkirinê ji Rêveberiya Herêma Kobanî û navçeya Sirînê kirine. Lê heta niha li gorî gotina wan ew hewldan û sozên ku hatine dayîn encam nedane. Tîrmeh e, demsala çinîna genim û ceh e. Ev gundê Zîrik e, li başûrî Kobanî bi 35 kîlometran e. Ev heyama heft mehan e elektrîka gund bi temamî qut e. Welatî di zûtirîn dem de daxwaz dikin ku ev pirsgirêk çareser bibe. Şivan Misî Rûdaw, Başûrî Kobanê.